اف دەڤەر نە غوتەیە ڕۆژهەڵاتێ شامەیە نەژی حمس ئانژی دەرعایە. ev bajarokê Raco yê Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ye ku pêş êrîşa Tirkiye û grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê xwerrû Kurd nişîn bûye. Niha ev xwepêşander hemû Ereb û Turkûmanên hawîrde ne ku li ser mal û milkê Kurdên herêmê rûniştine. Gendalî, dizî, talankirin û fewzaya emnî ya grûpên çekdar ên girêdayî Tirkiye heta Erebên hawîrde jî daxistine kolanan. Ew li pêş baregeha Encûmena Xwecehî ya Raco kom bûne û nerazîbûna xwe nîşan didin. Piştî vê xwepêşandanê polîsên serbazî yên girêdayî hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê hejmarek ji van Erebên hawîrde girtine. Hevjîn û kesûkarên wan hawara xwe digihînin serokê Tirkiye da ku girtiyên wan bên berdan. بناوی خدای مهربان بانگوازیا me بۆ serokê rêzdar Recep Tayyip Erdogan û birayên me di dewleta Tirkiye de ku berpirsê dosyeya Sûriyê ne. Em li Bakurê rizgar kirî, em xwîşkên we jinên koçberkirî ne li Raco. Em daxwazê li we dikin ku hûn li rewşa jiyana me ya xirab temaşe bikin, kur û biraw hevjînê me azad bikin ku li ba polîsên serbazî li Racoyê girtîne. Li bajarokê Cindirêsê jî hejmarek Erebên hawîrde û çekdarên grûpên girêdayî Tirkiye ku xelkê Gûteya Rojhilatin daxwaz li polîsên serbazî kirin ku girtiyan azad bikin. بالنيابة عن أهل الغوطة في منطقة جنديرس Li şûna xelkê Gûtê li navçeya Cindirêsê em daxwazê li polîsên serbazî û sivîl dikin ku birayên me yên ku xwepêşandan ji bo mafê xwe kiribûn herî zû bêne azad kirin. Ev Erebên hawîrde ku li nav cadeyên bajarokê Raco xwepêşandanê dikin, beşekin ji hezarên Ereb û Turkûmanên ku di nav malên nişteciyên resen ên Raco de ku Kurdin niştecî bûne û dest jî danîne ser raz, bax û zeviyên wan. Hüseyin Umer, Rûdaw.